Li Rojavayê Kurdistanê hevdemî berdewamiya nakokiyan û siyaseta tekalî û sepandina desthilatê û aloziya jiyana siyasî, binpêkirinên berdewam di der mafê siyasetmedar, çalakvan û rewşenbîran de têne encamdan, zarok û zaroktî û paşeroja ciwanan jî bi revandin û leşkerkirina wan û dûrxistina ji masên xwendinê nifşek binpê kiriye, bûye diyardeyeke metirsîdar, hevdemî bêdengiya civaka navdewletî û rêxistinên mafê mirovan, mafê zaroktiyê, tevlî daxwaza rawestandina van binpêkirinan, lê hîn jî zarok û ciwanên nûhatî ji aliyê rêveberiya PYD û ciwanên şoreşger yên ser bi PKK ve têne revandin û leşkerkirin. Li şûna pênûs û pirtûkan jî bi neçarî çekan hildigirin, dibin projeyên ecindayan. Jêderine xwecehî dane zanîn ku di proseyeke leşkerkirina neçar de, roja şemiyê rêveberiya PYD'ê bi dehan xwendekarên asta navendî li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê desteser kirin. Li gorî jêdaran û agahiyên Rêbaz News, asayîşa PYD'ê û polîsên wê yên leşkerî li dergehên derdora Qamişlo û navenda bajêr rêbendên xwe danîn û dest bi desteserkirin û revandina ciwanan kirin. Ta dema amadekirina vê raportê bi sedan ciwan hatine desteserkirin, di nav wan de bêhtir ji 200 xwendekarên asta navendî ne, ango xwendekarên bakalorya. Jêderê amaje kir ku di encama vê hilmeta girtin û leşkerkirina xwendekaran de ku hevdemî nîzîkbûna pêşkêşkirina ezmûnan de tê, nerazîbûneke berfireh li ba malbatên wan xwendekaran hatiye encamdan. Her wiha di werzê salên 2018 û 19ê de jî Rêveberiya PYD û çekdarên wê hilmetên wisa bi kar anîn û gelek xwendekar ji xwendinê dûrxistin û zirareke mezin gihandine wan xwendekaran û malbatên wan. Derbarê van kiryanan û hilmetên revandin û leşkerkirina zarok û ciwanan jî piraniya welatiyên Rojavayê Kurdistanê û dê û bav ji vê diyardeya metirsîdar û tarî dilgiran in û vê diyardeyê û dîmenên leşkerî berdewam bandoreke nerînî xerab li ser zarok û ciwanan kiriye ji tirsa dîtina heman çarenivîsa neçarî û dilê wan jî ji xwendinê û çûna dibistanan sar bûye, paşeroja nifşekî bi temamî di metirsiyê de ye. Girêdayî heman mijarê ev e çend sal in rêveberiya PYD rêbaza xwe ya îdeolojkirî ku tu danpêdan li ser asta navxweyî û herêmî û navdewletî pê tune ye, li ser xwendekaran sepandiye. Di heman demê de rê li ber dibistanên fermî yên ku li jêr kontrola rejîma Sûriyê de ne girtiye. Di riya ciwanên şoreşger yên ser bi PKK'ê ve gelek peymangeh û navendên xulên xwendinê yên taybet şewitandine, mamosteyên Kurd jî revandine û zindan kirine û gef û fişar li wan xwarine. Herî dawî jî bi dehan mamosteyên Kurd li Dirbêsiyê û Amûdê û Girkêlegê û hejmarek deverên din desteser kirin da ku siyaset û ecendeyên xwe bi tenê û bi zora çekan li ser xwendekaran bisepîne. Leşkerkirina zarok û ciwanan li Rojavayê Kurdistanê, sepandina rêbaza xwendinê ya îdeolojkirî ji aliyê rêveberiya PYD ve ji xalên sereke ne ku Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxwaza rawestandina wan kiriye da ku danûstandinên Kurdî-Kurdî li gel PYNKê ji bo yekhelwêstkirin û yekrêziya Kurdî wekû daxwazeke gelê Kurd e lê heta niha PYD pabendî bi wan nekiriye û ne jî dengê dê û bavan û daxwaza Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê cîbicî kiriye û di hilmetên girtin û leşkerkirina zarok û ciwanan de berdewam e.